دنباش گهدارên delal wara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektûbeka guhdar de radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin bi wê mektûbê biwere me. Piştî zivistaneka sip sar û dip dirêj meha hezîranê germa Diyarbekir dest pê kir. Çi qas germ be jî ji germayê aciz nabim. Lê gava canê min ji ber germê nerm dibe wek her kesî naxazim zêde bixebitim. Zêde naxazim derkevim derva. Lê nabe. Dixebitim, pir dixebitim, xebat ji serê min kêm nabe. Ez fehm nakim tevî ku ew qas jî dixebitim çawa û çima tim jî tonek îşê min heye. Îro dîsa çarşem e û ji serê sibê heya nîvro em li konseya nexweşxaneyê ne. Her çarşem em ser nexweşên divê cerrah, onkolog û radyolog bibînin, danûstandinê dikin û bi hev dişêwirin. Di vê konseyê da em li fîlmên nexweşan dinêrin û qerara dawî onkolog dide. Bi qerarên dawî nêzî 3 saetan li ser pêyan disekinim li fîlmên nêzî 40 nexweşan dinêrim. Hê danûstandin dewam dikin ku fark dikim êdî dengên doktorên din nabîsim. Herî dawî detayên ser nexweşeka kansera pêsîran dibîsim û rihê min difire ji wir. Ji pencereyeka bedenên Diyarbekir, çemê Dicleyê û baxçeyên Hewselê dibîne, ew qas xweş e ku ew qas xweş e difire rihê min û diçe ber beden, baxçe û çêm. Dengê beqan tê min, xweşa min tê û dikenim. Xwişka min tê dûra. Em dîsa zarokên û bi satilan li dû beqan ketine. Rengê satila min sor, a xwişka min zere. Em beqên dûrî çêm ketine kom dikin û wan dibin davêjin çêm. Diya min me bibîne wê pir biqehere. Em ji wê dûr bi saetan dilîzin bi beqan re. Ne zarokim êdî mezin bûme. Doktoriyê ji xwe derdixim, solên xwe jî derdixim. Kirasê xwe berjor dikim, dikevim çêm, dixwazim biçim cem wan beqan. Av pir sare. Vediciniqim û dengek tê min. Deryadil hocam, önceki hastayı tekrar açar mısınız? Önceki hasta. Dixwazin ez fîlmên nexweşa berê careka din vekim. Rihê min ji çêm dikişe ve digere doktoriyê. Dengê beqan kêm dibe. Li lingên xwe dinêrim. Di solên min da hê jî şilin.